Serokê Sûriyê dibêje heke hesa de neyîntegrekirin divê ku Tirkiye destwerdana serbazî bike ihtimala. Serokê Demkiyê Sûriyê Ehmedişşerê li Şamê bi pisporên navdarên cîhanê re civiya ji Tirkiyê jî tenê kesek bi navê Ömer Özkincilêk beşdar bibû. Li gorî milliyetê şerع gotiye heke pêvajûya tevlîbûna hesedêbûna artêşa Sûriyê heta kanûna pêşîn pêk neyê, dibe ku Tirkiye destwerdana leşkerî bike. Ehmedişşerê diyar kiriye ku dê tevlî civîna Netewên Yekbûyî ya Komela Netewên Yekbûyî sal bibe û Sûriyê êdî beşeke ji sîstema navdewletî. Ehmedişşerê gotiye Sûriyê ne welatê ixrackirina narotîk yanî madeyên hişber û terûrê ye. Bazirganiya madeyên hişber nod ji sedê hatiye rawestandin û milyonek penaber jî vegeriyane welatê xwe. Li derbarê İsraîlê ji de Ehmedişşerê gotiye ez ji İsraîlê bawer nakim êrişên İsraîlê li ser avahiyên dewleta Sûriyê wekî elankirina şer dibîne. Lê ew dibêje ji bilî rêkeftina ewlehiyê çareyeke din nîne. Pabendbûna İsraîlê pirsgirêkekî cuda ye. Ehmedişşerê gotiye jî Sûriye zane çawa şer bike, lê êdî şer naxwaze.